Rêwîtiya me ber bi navenda Wanê ve bû. Me digot qey em tenê diçin, lê li her gavê kederek, li her vîrajê bedewiyek lê benda me bû. Ew gundê ku bi salan bû hişk û ziha, îsal ber baranê ve bûye xwediyê golek ciwan û mezin. Toza rê li ser cilên me ye lê li vir dilê me germ dibe. Hay dil hay dil hay dil Muhammed ağa Hay dil hay dil hay dil Abdal ağa Zeviya yali koşa Muhammed ağa Tetew. Mali çad xoş xoşev Abdal ağa Hay dil hay dil hay dil Muhammed ağa Doğatê berê wiha bîn heme. Xweze ew dinyaya tu ji insanê ve ku te rîxweş, keyfxweş bi hendê tu pîr nebe. Xwedî manê kamil ke manê em ê ma em ê pîr bin. Niha mirov pîr dibe ema dil pîr nabe. Di dibê wela ez pîr nabim. Kura Xwedê tê pîr bî. Inka ma te çunî. Niha dilê te hêşta te re. A dil hêşt te re, dil te re lê wela. Xilas dibêje. Vêca êdî tabî sal salê Emir. Emir. Xwedê mîna keleşkûka xanê wi xilas bin. Tu fîşengekê berde ji ew dere het şi tu ya dî berde êreve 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 tê li ber pê te dikeve. Êdî wê ketit nêzîk pê nebe. Xwedê nêzîkî ber pê mirov dikevit. Çimkê dema xana xilas bî êdî. Bêjne te Ekremê kê? Ekremê Gurgîn, Gurgînê neviyê neviyê Hecî Mihemed Emînê Kaxizî. Aha toza çêbû. A çêbî. Heta ya dirêj nebêjî. Em min qisma me hebe. Yabancî nav me de nîne. Em hemî yek mal in. Em ha berê were em hatine hema bi gundik û bîrahiya min de heta niha. Hene heme neviyê kê ne hûn heme neviyê. Em heme neviyê Yasîn in. Maşallah mamê Yasîn. A Yasîn bî. Navê gundê we çi ye? Bo me biçe behsê bike. Gundê me Tirkî İçimlikü. Kirmancî Kaxazîz. Kaxazîz. Kaxazîz baliyê şaxê ye. Belê. Baliyê şaxê ye. Belê. Enha ev sirta henî ev vê mile heti qulpî gewaş e. Kawaş e westan e. Kawaş westan e. Belê. Ev pişt çiyê Artûsê ye. Ev Artûs e. Şêx Kedînê xurma mikom yariyê kêr tel yariyê kêr. Gundiyên ku ji karê xwe vedigerin bi rûyên xwe yê kenî û dilê xwe yê paqij ve dora me kom dibin. Şêxê dînê qurban min got pişkoş qet lê sing spî kir here lê lê. Xwedê min dê şêxka delal me dê qasekê ji xwe ra laqirdî kir. Min nezanî fesad û ewanê gundê me zehf bin çûne la li babê ê şêxê. Fesadî Wey ne'let fesadan bike. Eman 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 ax eman eman Şêxê delalê Rebbil Alemînê mezin bavê şêxê razî be got di gencin û êro elê nezanî Niha ziman sekinî. Dengê dengbêjan di nava çiyayan de westiya. Emrê te bû çend metê? Xwedê emrê me ez piçûk evlenmiş bîme sebo piçûkê xwîşko xwe ama ez zû de jî home li ha. Çand seba piçûkê xwişka xwe ka bi me bêje? Xwîşko me genc bî emrê xwedê kê xwedê kurkey de kurê mo ser bêjingê kiçkekê jî hûcek bî mo ser bêjingê do min bavê min ez mektebê derketim hatim hema ez zorê domê seboyê bebekê ku yekê yabancî bi ye dê kurkî kuje sebo her du bebekon do min ez zorê domê. Me tenê xwest em bêhnek biden çavek vê gundi ya germ vexwin. Lê em bûn şahidê romanekê ku dilê mirov dişewitîne. Meta Belqîsa. Temenê wê 75 e. Di pola heftan de gava xeyala wê tenê xwendin bû, di rojekê de Qederê ew siwarê hespê kir û anî cihê xwişka xwe ya jiyana xwe dest danayê. Ew landika sêwî mezin kir, hêsirên xwe di dilê xwe de weşart, bû çinarekî neşikestî. Metê ez hez dikim rastê piçekî yanî ew jiyana te mesela xeyalê te hebûn berê hatê tu piçûk. Ne? Xeyalê te çi bû mesela hêşta an tu hez ke bibe çi? Xwedê pêxemberan em heft li bîn me em çûne meytebê jî min du hovilê xwe me qozanc kir. Ama rehma Xwedê me yê te be do me xwişka min emrê Xwedê kê kurê min ser bî jingê piçûk bî kurê xwişka min do min gote yekê yabancî biçe diya dê wan piçûkan kuje. Doma doma zoboy me şikir ji Xwedê anî. Te hoj jî nebû yanî? Na. Pekî çi bû xeyala te mesela te xwendiba te şû nekiriba hingî daxwaza te? Zehf bîn tabî dema însan xwînî hayalê însanî gelek e. Bêje ku he qazanc ke bime ew bime ew bime ew. Çi bû mesela tu hez kir bibe çi serê dinyayê? Te nesîbê min bû Xwedê çike te nesîbê min bû ama Lawê min bû ew tê ez qurbana kurê xwe. Ama hayal zehbî Xwedê Teala mezin nekire nesîb hezar car şikir Xwedê gîne de bo wê halê ne haley dî. Meta Beqsa jiyana te heyata te roman e weko kitabek ye. Allah Xwedê bihra heme misilman re du kurê min hene. Yek xoziyê min e yek kurê min e. Yanî xoziyê min kurê min zehftir be min dike ez qurbana canê min. Rebbî tu Ebûbekir xweyî. Ew jî xoziyê min e, kurê min zehftir jî be min dikeve. Xwedê Qur'ana min xwendî niha bêjme kurê xwe şîrê teyran esmana bîne dê bû min bîne ama dîsa tabî. Xwedê ez şîlî hostanesiyê rozan bî ne hema hemo melê min bû ke kengî bê melo bi ewê qopiye rûnim. Dem got wesa xweş e Paris bîle ji te li vê xweş nîne. Ben köyümü çok seviyorum. Bu teze inşallah ben geleceğim. Doktorê min zeh insanekê baş bî. Yani İstanbul sete topuk kere ban işte otu günde. Allah İstanbul ho dene me 5 milyonu nenişme İstanbul. Çimkî min nû İstanbul xweş nîne. Xwedê Teala mezin vê zamanê ovoka İstanbul nebû dê milet serê hev xwara. Miletê gundan bîle îşterlîk. Dê milet serê hev xwara. Ama hezar car şikir Xwedê İstanbul heye cihê îş yêriye milet gerey nan li wê dixwe Xwedê vê zamanê ovoke. Ben ho gundê me em sih mal in em zistanê neh mal mîne li. Hemû diçin. Hemiyan bi xwe dayre kirîne, heftiyê mêlê hemû xwedanê mağazanan, xwedanê dayranan, îşerî bi xwe vekine. Yek tiyekê me heft kurê hene her yekê erebeyê berde îşeriyê wan ayrîne. Xwedê Teala me ji Stenbolê bike. Cih feqîr fiqaran in. Tu çûpê ve heke tu namînî birsî Stenbol. Ama welleh cihekê xweş nî. Ne Xwedê. Di gundê xwe de birsî be em olê tê nebe. Ah Qur'ana min xwendî ser feleka dinyayê min nava Îzmîrê Qur'ana min par par xwendî zavayê min kiça min eşti bebekan xweyî ken neh meha ma me şîlî hastaneskê Qur'ana min xwendî dema nehomele kurê min berone şajêkê li ho berdare xwîna wê gitina çem de kuşkê damateyê qopiyê Xwedê Qur'ana min xwend eve jin tim jî li ho ademo nehomelo wextê ev boyilmiş şojan berdare. Çimkî min li ho tivê, min çi derin gewşê da mezin bî me kiçko ge xelqê gewşê me. Xwedê oylo bavê min jî kê cihey wenda nîne. Yo nîne ez mî sezer te dît çend sal bî iver bî belediye başkanî bîya kurxalê min e helal. Xwedê ew du sal bî pismamê min sê ew dönemo dî jî pismamê min bî belediye başkanî yonî oylo me jî eşîreta me giran e. Yonî em cihey wenda jî nînin lê Xwedê dîsa min gewş til ho nabê. Tabii işte Şam şeker vatan şirintir. Walla me dê şêka delal wîro dinya girtî axret berdaye eman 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 ax eman eman Şêx Kubarê Ev jî seba we. Maşallah tu evîndar an ne? Ez. Aşiq an ne tu? Na wala ez aşiqê Gundê xwe. hevjîna xwe. Ya. Eh, aşiqê hevjîna xwe. Pekî cahilên hec wek we ne an ne? Xwedê cahilê niha ne bi Xwedê. Xwedê cahilê niha tu aha heve biraziyê min e. Tu bi kujî kelîmekê nizanî bêjî. Ne Xwedê nizanî. Ka lê em bêjin. Xwedê nizanî. Ne bêjî. Ne Xwedê ji xwe newêrê bêjî Xwedê nizanî bilezî. Gelî temaşanan ez ê tiştekî bêjim. Ez hema tiştê rastî bêjim. Bere Xwedê de insanê weko wiha berê wiha dinya dîtine tu biçilali bêjî bo min ba xwe nabêjte te ne. Ema cahilê nehe yê xwendewan çûne geriyane Îstanbulê bêjin em wiha sosyete ne tu biçilali newê bû te ba xwe. Nizanî. Weye wallahi rast bêje tu. Peki navê deştê çi ye? Pîsan deşt. Pîsan deşt. Anî çi? Pîsan deşt. Dêmey mêkê fila vê dê biye. Dewarê we heme qir bîne. Çi nemaye. Rabiye vê mila beredûdî kê efê destên gotiye puh pîsan deşt. Pişta xwe doyê çûwe. Heta gulanê befrê nerobiye şibî saleke. Saleke ha tu bînî xwe deve gulan sibê gulan xilas biye hê niha jî taze heywan derkevin. Bi tûmê ûncê me, ketê me, hasila me hemû me niha bin vê gûlê de. Hasila li ho gelek e, cay li ho zehf e, ava li ho behr e. Sala befrê neytin li ho zehf qutlizî heye. Av çinin e. Kohnî hemû çikin. Ew behrê ho çike. Vêca zehf salon heye. Befr gelek tê, zehf salon jî heye. Hey spor nexweş nî. Şîlê hastahanesiyê Îzmîrê ez neh mehan tê de rozam ya min mîde kanser ye. Ez Xwedê wê êşê nede te nîşa çi kesê hewara min Xwedê min dît kafir nebîne. Vêca bû lowê xwe bêjim Xwedê ez. Hod me li ho kohnî hemi çiko bîn, piço ovê çine bî, piço çerê çine bî. Xwedê molo hindik hindik bi wê 10 milyon yanî 10 trilyonan. Aha molo honê heywanê zehf e. Belkû 10 trilyon zêde do bi yanî bu heywanê xwe masraf kir. Eh pazê 400 500 pazê hebî ey zehf do. Yê kurê min bi xwe jî saet 70 saet 80 pazê kurê min hebî. Kurê min bi xwe jî dinyayê debar kirî. Çi ye? Yanî sebo çi ov çine bî. Ov çine bî giyo neçêbî. Xel bidûyî de te heywanê xwe. Avê co bû xwe bî Xwedê salo befir bê hosilo li ho zeh xweş e. Tu bînî îsal çi bihar e xweş e. Bebe kî ji me heta tu zanî bihara me çû. Artıq êdî berê xwe de te payîzê belê hovîn e. Vêca li ho bihara li ho bin keviya befrê dane. Gundê me gelek xweş e cihekê têr e. Maşallah dengê te jî dengê te xweş e. Tu gelek anî zane te kengî et gotin? Xwedê em hêj şibi bi genç em çûne daweta. Yani eger dawet hey Kahnemîra heba, şaxê heba ev gundê her Kahnemîra. Xwedê pêxemberan em çûne vê sûnda mezin bû bû te bû em çûne gundê dibênê şaxê Sarnûsan me bi sibê me êvarê girtiye dawetê heta mela banga sibê de em neberdane. Maşallah. Em neberdane ha. Me gotiye. Peki û neketin? Ya reqabet bî. Kebîne reqabetê. Hingî çend salî bû te? Hinga ez çend salî bîm 25 salî hebî. Ema baba tenê û heta ez çand ha bileyzim. Nav tenê nav. Ne weye. Ki hema jin û mê gelê bigirtê ça kêfa min dîtî. Çuatê negir. Ne weye. Vatê rızqê bêxêr nayê te xwe. Aha bêca ez wî bû birarê xwe bêjim min gelek we minete hîn ser serê me hane. Çîrokên me dirêj in. Lê wekî kal û baban gotiye rêwî li ser rêya xwe ye. Rê diçe, rêwî dimeşe. Her gundek dibe pirtûkeke serbixwe. Her dayikek dibe lehengeke wê fîlmê. Dawiyê de em gihiştin navenda Wanê. Tiştên ku wan jinên hêja bi keda çavên xwe çêkirine ne tenê emrazek e. Ew bîranîna wê axê ne, mîrasa rûmetê ne. Em niha bajarê Wanê ne, wê derê keda jinan îro keda jinan em ê bîne pêşçayê we. Jinê Wanê yanî dayikê me, xwişkê me îro ew tiştê pê destê xwe çêkirîne danayne cihekî de xelk tê temaşe dike. Navê te xêr? Perihan. Perihan tu çawa nî baş? Gelek sağ be. Gelek teşekkür ederim. Ji baş inşallah. Valla çawa derbas bit. Me jî çetişne zanî. Ama yani Xwedê ji wan razî bit. Hoca hene, öğretmen hene, hemî nîşa me didan. Yani hûn fêle kirin. Tabii ki, tabii ki me jî nedizanî. Me taze fırça ew bû meytebe me fırça girtibû destê xwe. Belê. Be em ketine da nav piçûkan êdî hemû tişt hate bîr kirin. Dîsa Xwedê ji wan razî bit hoca nîşan me da me fırça girte destê xwe me boye kir. Yani em heta vê noqtê hatin. Me jî yani min bawer nedikir em dê heta vê rê. Bûne sinatkar. Tabii ki. Wala em çi çêdikin me cante çêdikir. Belê. Ev em ê pê morkan hatiye çêkirin. Yani gele zor e yani ez nebêjim kolay çi tiştî kolay nîne ama hemû jî zor in. Eve mi çekiye. Maşallah. Eve mi çekiye. Eve eve tu bêjî şah eserek e. Eve eve jî me çekiye. Hemiyê dest çêkirin. Telik jî. Belê eve jî hevalê me çêkir. Eve jî hemiyê heval çêkine nehatine. Eve jî heye. Hê hemiyê dest çêkirine. Ama emeko Belê. xwe ye. Belê. Yani yê firotinê jî hene eke hesken vêre ye. Kê hesken bila vê bi xwe bikerit. Yani xeyala min çi ye? Yani zamanê mektebê öğretmenan pisyar mualliman pisyar ki xeyalê te çiye me digot öğretmen me digot polis me digot hemşire. Nebû nasip nasip nebû. Yani Xwedê jê razî bit hoca dersê me ra girt. Sanki taze em çine mektebê taze xeyalê me hene. Em jî hez dikin ji bo hocayê xwe bine eğitimcî. Nişa xwişkê xwe, ablayê xwe, dayikê xwe hemî nişa bide. Em atölye xwe de jinkan yönlendirmişe sanatê dikin. Hûre dikin. Ev mal da dirûnin, em bêjinê mal da nerûnin, werin xwe sanatê hûre bin. Hem bu xwe çêken, hem bu havalê xwe çêken, yönlendirmiş ken mileti. Hocam em genelde bêjine jinkan werin bu xwe bu küçükê xwe çeyizlik tiştan çêken. Bu mala xwe ek katkıda bu bulunmuş bin. Em bêjinê hindî ji we bê tu em sosyal medya wextî hûn mîne telefonê xwe ve werin bi xwe lê rûnin sinetê hûre bin. Em bêjinê bila bên mesela jinkê niha em hemî ji hûre telefonan bîne em bêjinê wextî hûn mal da betal rûnin werin li dev me bi xwe pişmiştekê hûre bin. Hem Telefon mêjiyê xilas dike. Kesinlikle. Bu mala xwe jî çêdikin, bu hevalê xwe jî çêdikin. Em cih em şûr dikin mesela öğrenciyê me tên pêşiyê bu xwe çêdikin, bu hevalê xwe çêdikin, bu quruman çêdikin, müdürê me tên bêjine bu quruman bu hediyeligan, hediyelik eşya olarak. Cevdet ka tu çi çêdike û wê derê çi dike? Ez kaligrafi sanatı, sanata kaligrafi öğretmişi kursiyerê xwe dikim. Öğrenci me hene, Türk Halk Eğitim Merkezi de em kursa kaligrafi didin. Genç ofisa me heye, öğrenci yetişkin, yê biçûk tenê hîra dibin. Lê ez jî îro jî sergiya me heye lê me bajarê Tuş Wanê Tuşbayê de me sergî we kir. Yanî her sal meha Hazîranê de em sergî we dikin. Her xocek jî sanatê xwe, eserê xwe tenê sergilemiş dike. Îsalke mesela me jî çi çêkir bin, me îro hat sergilemiş kir. Öğrencî dişada gele misafirê me hatin sergiya me dahil bin. Yanî bo mêwanê derve têne Wanê digeriyên yê geştiyarê bo turîzmê mesela hûn çi çêdikin ser navê Wanê? Ser navê wan gelek em tablo çêdikin, kalîgrafî sanatı navê wan divinîse. Mesela Wanê tabloyê Wanê hene em li ser hediye dina wan. Mesela örnek Van Kalesi be, Van Kedisi ew tabloyo hene em ne wana serast dikin. Pişka Wanê. Belê belê pişika Wanê mesele em dine dena wan nehê genç ofîsa me hequra semelê wê hene. Em lê de qursiyerê me têne li wê hîm dibin ew ê sanatê. Em jî hîra dikin genelde sergî kermes çê dibin em li wê de ê sanatê tanıtmış dikin. Mesela meheke şûnda festîval çê dibit. Kültür Turizm Müdürlüğü de müzeyê de sergî çê dibin. Mesela em çine cevê li wan de qatılmış dibin. Belê ez xelkê Geverê me. Ev e 17 sal e ez usta reçiciliqê dikem halka eğitiman de. Dala min jî îne oyasî ye, nexşê derziyê. Bolê re min îne oyasî çêkîne, qenevîçe çêkîne, ev e sergiya min ya duyê ye. Min êk cihê xwe çêkir Köy Yaşam Merkeziyê min sergiyek vekir hefteya çûyî. Vê hefteyê jî lê gene sergiyê de standek me heye dîsa. Jinê têne qursê, bi xwe hûre dibin, çê dikin, heke îne û yasî çikin bo xelkê sîparîşan vedigirin, bo xelkê paretî manê çê dikin. Yanê bîte bo we qazancek, bo aîla xwe destekek. Yanê qarta me heye yeşil pasaport yê ciha Yeşil pasaportê devlet sanatçısı. Ket evêt ew hate hemiyan sipariş hindekan dane min. Heke evêt têne qursê çêken têne mektebê dî siparişê can çêken dene wan paretî manê. Aile xwe qatqiyekî destek. Rêwîtiya me ya wê hefteyê li vir bi dawî dibe. Me dît ku ji gund heta bajêr jiyan bi destê jinan tê hêrandin. Heta rûpelekî dîn ya wê romanê bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.